Xuşman 11 sala li welatekî Ewropî bû. Ewî çi arîşeyên akincîbûnê nebûn û jiyaneka normal dibûrand. Lê dema Başûrê Kurdistanê ketiye ber hêrişên çekdarên DAIŞ, bê êkcarî biryara vegeriyana welatê xwe didet û dibîte pêşmerge. Ez 11 sala li Ewropa bûm. Piştî 11 sala ez virî me ve, min bera xwe daye welatê min yê nexweş e û şer e û yek jî axa min e, welatê min e, min divêt û nevêt. Tîva ez bibime pêşmerge, çi xwebexşî bît, çi pêşmergê dirist bît, debî bikem. Ez dest pê kir bi xwebexşî hatime vêre û ez bûme pêşmerge û min pê xweş e jî. Ez virî me ve. Çendîn gencê dî ku ji welatên biyaniya vegeriyayne û li nava rêzên pêşmergeyê de ne û berevaniyê li axa xwe dikin. Ez wek gencekî Kurd welatê Nerwîj mayê çar sal ez welatê Nerwîj bûm. Me dît Kurdistan yo bûye cihê nexweşiyê, arîşa, mişkîla. Wekî dibînin ev ber sîngê me hemî çetê DAIŞ in. Ez jî wek gencekî Kurd yê hatî welatê xwe parêzim wek xwebexş. Li beramberî vê hêza ke nû hatiye damezrandin û piraniya wan jî ew in yê ji welatê Ewropa vegeriyayî, DAIŞ ne bi trombêle û peyade belku bi matorsikla jî hewl det satrêt wan bibezînin. Cihûd bû ew gerî ku ehnê 37 neferê to ewê dîkirin. Lê ewên ji welatên biyaniya vegeriyay bo dîsplîn û berheviyê di erkê xwe de yê di berhevin. Walla ew jî tadîn dîfa'ê li axa Kurdistanê bikin. Peytin û dizîrekin. Her xelkê menteqê xwe bûn. Wê çûne ji derve. Hatin xwebexş, wekî xwebexş gel pêşmerge yû û keyetbûne pêşmerge digel me û dizîrekin û spasî we jî dikin. Arezû li devzorbeya genca ya zor e ke bibine pêşmerge û berevaniyê li axa xwe bikin. Lê ji layê wan gencên Ke bi yekcarî vedigerine welatê xwe, ew heze zêdetir e, çunkî ewan tam kiriye dûre welatiyê. Ke şerê DAIŞ berev başûrê Kurdistanê hatî, Kurdistan pêdivî her take welatiyekê xwe bû. Ewên ku li welatê Ewropa jî jiyan biriye ser wekû Kurdek li wan welata jiyay, bîr li vegerandin û nava satira kir ke xizmeta welatê xwe bikin. Di nava ik fewc de jimareka zor ji wan kesên ku li welatê Ewropa vegeriyay dihêne dîtin. Armanca hemiya jî xizmet kirine ji bo welatî. Karwan Elî Rûdaw, Sinûrê Doryana.